Kurdistan evar baş temaşevanên Çarpel Medya hûn bi xêr û xweşî hatin bernama me Futbol bi Kurdî. Temaşevanên hêja wek hûn dizanin Kupaya Cîhanê ya Futbolê ya 2026 îşev dest pê dike ku di navbêna 11 Hezîranê û 19 Tîrmehê de ye. Kupaya Cîhanê ya Futbolê ya Amerîka, Kanada, Meksîka bi formata xwe ya berfireh ku 48 tîman welatan vedihewîne vê carê dibêjin yek ji mezintirîn turnuvaya futbolê ya qonaxa futbolê ye. Di nav tîmên ku îsal beşdar dibin beşdariyeke pir xurt ji Ewropa ji welatên wek Spanya, Fransa, Almanya, Brîtanya, Portekîz û gelek welatên din hene. Li gel tîmên mezin ên Amerîkaya Başûr jî em bêjin mezintirîn ya jî dêwên wek Arjantîn û Brezîlya jî cihê xwe di vê turnuvaya futbolê de girtine. Her wiha ji welatê Afrika û konfederasyonên din jî welat gelek in. Hin welat hene em nizanin navê wan telaffuz bikin hingî ku pirin. Em ê di vê bernameyê de piranî li ser vê turnuvaya futbola Kupaya Futbola Cîhanê em ê bisekinin. Li bêguman em ê behsa tîmên xwe yê Kurdistanê jî bikin. Wekû hûn dizanin 4 tîmê me gelek şampiyonî bi dest xistin. Em ê li ser wê jî bisekinin di vê bernameyê de û di pêş de jî. Wek me got 48 welatên di vê turnuvaya futbolê ya Kupaya Cîhanê ya FIFA de heye û 12 grupin û her grupek 4 welatin wekû hûn dizanin. Em ê di vê bernameyê de bi birêz Alî Fikrî Işık re futbolê bi Kurdî şîrove bikin. Alî Fikrî Işık şîrovekarê futbolê ye, nivîskarê futbolê ye û her wiha bernama Futbol bi Kurdî bi sala di Çarpel Medya de li gel hevkarê me birêz Mehdî Çilgin birêve bir. Hinek pawsek dûdirêj dabûn bernama Futbol bi Kurdî emana dîsa bi werene û em ê Kupaya Cîhanê wek min got 11 heta 11 vê mehê heta 19 Tîrmehê em ê bixwazin her hefte bi were futbolê bi Kurdî şîrove bikin li gel birêz Alî Fikrî Işık û her wiha wê mêvanê me sürprîz jî hebin. Em ê her hefte rojê pênşema bixwazin bi we re bin. Hûn dîsa bi xêr û xweşî hatin, em xêrhatina mêvanê xwe bikin birêz Alî Fikrî Işık. Tu bi xêr hatî ji nû ve. Di nav xêrê de bî Rozexan herhebî herbî jî bi rastî jî ez gelek şanazim ku bi te re di Çarpel Medya de bi zimanê xwe qedîm, zimanê hêrikbar, zimanê ku gelek dewlemend e em ê behsa futbolê bikin, Futbola Cîhanê bikin, Kupaya Cîhanê bikin. Ji bo min ev cî keyfê ye û bi rastî jî ez gelek şanazim. Ji an hade ji hemû temaşevan û binêrên ezîz re ez demekî xweş dibê çi waat dikim ku em ê behsa gelek tişta bikin bira balawan ser me be. Belê, tu dîsa bi xêr hatî. Em bi pirsa xwe yekem dest pê bikin. Em bêguman gelek şîrovê me hene. Wek em zanin FIFA Kupa 1904 de dest pê kiriye û ji 1934 jî gelek qaydên wê ya jî mercên futbolê hatiye guhertin. Hinek qayda mercên ku nû hatine guhertin û ji raya giştî re beyan kirine tu li ser wan çi dibêjî û gelo kîjanin. Lîstak li ba me heye lê tu fermo dest pê bikî. Her bir jî bi rastî jî ev merc gelek girîng bû. Çima gelek girîng bû? Êdî futbol bûye tiştekî din, yani futbol êdî bi şit bi bezatê lîstin û bi rastî jî divê ku top tim û daîm di nava lêstikê de bisekine.
lê mixabin hinek tîm dixwazin ku wext hunda bikin. Wext ne ji bo lîstikê bikarbînin, ji bo ku ji lîstikê birevin. Axilbeyê war bala xwe didavir û war ji xwe ji vê pêdiviyê derket. Lê di destpêka warê de bandora warê bi sînor bû. Çi bû? Piştî ku gol hate avêtin gelo beriya avêtina golê offside hebû, kesîl kesekî faul kiriye, kesîl kesekî neheqî kiriye. Tiştekî wiha em bêjin ne ahlakî bûye ya nebûye li vê dinirt. Li hemû dinyayê xwe bi vê sînor kiribû. Lê derket holê ku futbol êdî bela hewqa dînamîk e û bi rastî jî hakemek têra vê îşî nake. Çima bela ku hakem jî baz dide û ji xwe top jî tim û daîm digindire û futbolîst jî hemû di nava em bêjin alavekî de ne, nava bazayekî de ne, nava livlandinekî de ne. Yani keysek em bêjin 3 saniye diguhere, 2 saniye diguhere. Divir de ji bo biryarên biedil divê ku çavekî dinê hebe. Êdî FIFA îsal ev mercên nû ji vê pêve weke nimûne wê di vê turnuvayê de pêk were, li piştî vê turnuvayê wê li hemû dinyayê weke mercên futbolên asayî bê qebûl kirin. Çi ye yek ji van? Top yani lêstik di kur de diawqî, yek em bêjin gava qeleban top derkete awtê wiha hêdî em bêjin ji hev feşkilî wext dizîn û hê dûr e topê dixistine lêstikê vê ga dibe na. Dibe di nava 5 deqîqaya de te topê xiste lêstikê xiste. Ku tu nexî lêstikê em ê ceza bindete. Ya diduwa çi bû? Dîsa ji bo ewqandina lêstikê bû, gava top ji her du kenara derdiket tacê. İşte futbolista diçû hadise aheste bi topê digirtin carna xwe ewqandin yani war hasıl deqek 2 deqa carna xwarin. Erê vêga êdî ev kar jî di nava 5 deqîqaya de te nava 5 saniya de te taç avêt neavêt ev avantaja te ji holê radibe rakîbê te yani pêşbazê te wî heqî bi dest dixe. Di mesela hinekî ahlakî çawa? Kertazer jî hebû. Belê yani pêşî ji xwe ji bo qerta sor war dikete devrê. Êdî ji bo hemû qerta wê war biryardar be. û ya hêlî girîng jî beriya ku gol avêtinê ku qertek hatibe nîşankirin û ew êrîş bi golê encam bibe, ew qertê beriya golê jî ji holê radibe. Yani wê jî weke ji qedexebûnê derdixin. Çi din hebûn? Te war got var em bi Kurdî dibên war ve are var ew a hûrgilî ku te ya behs kir Kertazer te behs kir ya din offside teknîk heye. Offside mu daim war li serê bi hûrgilî zûtir be. Yeke dinê yani dîsa em ji bo ewqandinê em biaxivin tê ku hinek futbolîst di nava lêstikê de birîndar dibûn. Yani hineka weke ku xencerek li wan ketiye. Xwetavêtin erdê û qarewara wan û gazê textora dikirin dihatin de êdî weke ku birîndarekî mezin e nikaribû wî jê derxin yani wext dikuştin. Parodî jî ser we ya hatin çêkirin û gelek tiştê komîk jî ser we hatin çêkirin ku nebûn davên erdê û yani kî ku birîndar bibe û derê derve piştî deqîqayeke dinê ancak wê têkeve lêstikê. Yani wî bi deqîqayekê
ji lêstikê dûr dixe. Ev jî çi ye ku bi zû ve kes xwe nave ji erdê bi zû kes wan lêstikê birîndariyê wê neke. Belê. Adin jî heye a ku dema xeftinê ku devê xwe digirin hekem devê xwe digiriya jî ew jî hebû. Yani erê ev tiştê ku heya vega min got ji bo ku tim û dayîm lêstik beza be, lêstik verî be, lêstik nesekine. Ev ji bo wan bû yani ez hişmendiya van merca min ji were kir ji bo top naûke bû ya vega jî ji alê ehlaq ve. Yani tu çima gava axivî tu devê xwe digirî? Yani ji bo çi ye xwe ji bo kes lêvê min nexwîne da ku min çi gotiye. Ku yekî tiştê baş bêje ne hevciyê ku sansûrê têxe ser devê xwe bi destê xwe. Ev jî yani paqijiyek tîne nava lêstikê, edlekê tîne nava lêstikê, ji qirêjiyê dûr dixe. Ya dilê kîjan bû? Ez bawerim te hemû gotim. Ew mesela guhertina di wextê ku diguherin ku wê zûtir be wextê ku lîstikvanan diguherin û qelecî çê nabe topê destê xwe de gelekî bihêle. Yani belê. Tiştekî dinê yani biryarên golê, biryarên nizamçî êdî piştî ku hakem biryarek da wê biryarê bi devkî anos bike ji bo hemû taraftara jî. Min ji bo vî tiştî ev gol îptal kir ya jî erê min vê golê îptal kiribû lêvaya var min hişyar kir, var rastî nîşanê min da ji bo vî tiştî ez jî tevlî biryara warê dibim. Yani vê hakem icraata xwe jî parve bikin bi deng, bi anos. Var ya jî war bi Kurdî gelekî tişkî baş e ji bo futbolê xuyayê. Ew hûrgiliyê bi salayê bi rastî her kes li ser şer dike münaqeşe dike û televizyona dûldera veya wa çareseriyek hêdî hêdî jêr tê. Belkî jî ji bo pêşketina teknîkê yani jî fêda pêşketina teknîkê ye ku ev war derketî sal. Ez bi rê zarî fikrê şix li hember me lîsteyek nav û termê futbol bi Kurdî heye. Min got beriya ku em berdewam bikin û em zanibin em behsa çi dikin ji ber ku em nizanim Kurdê Bakur bêhtir em gotinên İngilîzî, Tirkî bikartînin di futbolê de û van demê dawî em Kurdî jî bikartînin lê bêhtir wek offside, wek corner, wek maç em gotinê İngilîzî û carna jî Tirkî hakim mesela hakim ji xwe gotinek erebî ye tiştê wa bikartînin. Îca me lîstak ji te xwast me got ka hala Kurdî çawan e. Ez xwazim çend heba bêjim ka ji bo ku em ê gelek bernama çêkin û her hefteva me hekê em ê bi temaşevanê xwe re bin ji bo ku ew jî wek milwan neyê ka wextê me re bêjî yarîzan ka yarîzan lîstikvan e yarîzan çi ye me got em wana bi te re dibin çav li derbas kin û temaşevanên me jî hinekî haydar bibin ji van gotinê me yê Kurdî Futbola Kurdî. Îca yek jî tîm ya jî koma lîstikvana tîma futbolê lîstikvan yarîzan yani lîstikvan yarîz bawerim ji başûrê Kurdistanê hatiye. Bi soraniye rast e û zimanê me de yani bela ku zimanê me ji çar guliya tê holê kurmancî, soranî, Evramî û Zazakî. Yani ku kurmancî de tune be soranî de hebe dibe em wê bikêrbînin. Bikar bînin ya rast yarî ye ya rast yarîzan e yani yarî maç e û yarîzan jî êk wê maçê dikin ew e û ez bim jî şairane yani yarî û yarîzan. Belê. Îca defans heye bergirî savunma û êk ku defansê dikin bergirî kêr
لیستگوانê defansîv yanî û ya jî bergirî kêrê milê çepê û ê milê rastê yanî defansîvê milê çepê milê rastê ev gotina libero yê milê çepê lîstigvanên li dawiyê libero yanî bi Kurdî libero ev ya jî ez dibêjim Yani ne galete? Merhaba libero bêje. rastê ya jî liberê milê rastê dibe liber milê rastê libero û kalecî bi Tirkî dibin kaleciye nizanim keleparêz kelê diparêze Rast e qaleparêz jî dibe. û lîstigvanê qada dawîn ê ku li nêzî keleyê ne were Na qada navîn. qada navîn na dawîn qada navîn lîstigvanê qada navî yanî ê orta seha dibêjin seha ortê qada navîn û lîstigvanê navendî heye ya jî yarîzanê navendî û dîsa yê milê çepê û êrişker ofensîv baskê milê çepê evana termên me yê Kurdî ne ku em ê bikar bînin baskê milê rastê santrafor gotinekê santrafor bi Kurdî golkêr yê ku gola davêje İngilizce dibe striker ji wê re ê ku gol davêje rast e. strafor ya ji golkêr yê gola davêje alîgir terafgir piştevan ji bo taraftarên futbolê piştevan taraftar alîgir ji bo kornerê lêdana koşê korner ji xwe korner koşe out lêdana kaleparêz taç dibêjin bi Tirkî taç dibêjin ez bawerim bi destavêtina topa ji kenara sehê offside me offside gotiye em tu navê din heger ku temaşevanê me navekî din jêr pêda bikin ji me ji kerema xwe binivîsînin frîkîk lêdana ji ber qada cezayê dikaribe hinekî zelaltir bike frîkîk lêdana ji ber qada cezayê yani cezayê İca ev lêdan jî di şikle hinek şiklekî wê divê ku di kes piyêwan topekê ve rast ku tu bavê jî qalê û bibe gol jî ew nayê hesab kirin frîkek ev şiklekî wî ye û frîkekê dinê jî divê ku rast jî karî bavê jî bibe gol ev jî çiqas nêzîkî qada cezayê ye û çiqas bi temas ew faul bûye li gora wê vê frîkekê biryara wê dadwer dide. Belê û ya din ji xwe penaltî ye penaltî ew ceza têdanîn ku rasterast yani penaltı çi ye ew qada cezayê heye ku hatiye xêzkirin dûr de faul kirin yani dervayê ku tê erê topyateye dadwer topê dete lê di nava wê qada cezayê de ku te faul kir dibe penaltı nokta wê heye duê noktê de tê wê lêdanê lê dike sedî not û pênc dibe gol piranî ya jî cana sedî sed belê yanî belê ya din faul ji xwe taniha got faul heye faul bi Kurdî te gotî neheqî faul çi ye faul dema ku tu lêdanek bi zanebûn dike ez bawerim yani tu neheqiyeke bi zanebûn dikî neheqiyek bi zanebûn avantaj neya te ye tura dibê bi şeklekî neheq di wê avantajê jê distînê yani ne bi merdî dikî bêmerdî dikî yani rastî jî faul ev e yani futbol lîstikeke pir adile mesela offside dibê qet nikarî gava top were bate dit pêşiya raqîbê xwe de bî na divê ku tu paşiyawî bî wiha nizanim qurnazî bi Kurdî çi bû me digo çê ji bo qurnaziyê tu nikarî qurnaziya bikî tu nikarî gundîtiyê bikî yani
belki. Evet yani oha dibe çi çav baradayı çav çi yani merif karavan stajı beje ev ji bo ahlakên vê lêstikê û futbol lêstikeke bi rehme em bêjin teğol xwar piştî ku tu têk çûyî tu paş feketî qaydê futbolê dibêje brako ez topê heya nîvê sehayê ji te re tînim ji wir dest pê bike yani ji bo ku tê Teamwork. evê ji bo ku tu jî karibî telafî bikî ne hewcet nîvê sehayê jî tu têkevî nava tekoşînekê na rast rast ew santra çizgisî jê re dibêjin yani xeta santrayê topê tîne dêtine wir dibe keremke ji wir û pê ve binê min te nêzîkî qala wan kir de vê mazlûmtiya xwe ji holê rake yani lêsikeke wiha pir bi edil e bi rastî jî. Belê. Gelekî spas. Êdî wa em gotinê xwe nê Kurdî em sere derbas bûn futbolê, futbol bi Kurdî. Wek me got heger nerinê we li ser van gotinan hebin ya jî synonîme wan hebin hûn karibin ji me binivîsînin spas dikin. Birêz Elî Fikrî Şix ji xwe futbol û Kurdî û futbola bi Kurdî ez werim ser te di sosyal medya di eksê de te gotibû ku di FIFA Kupaya Futbolê ya 2026 de 8 lîstikvanên Kurd hene û te sê heb ji wan gotibû û te gotibû berdewama wê jî hûn bînin ême jî berdewama yanî me lêkolîn kir ka çend hebin ji kunê ez xwazim navê wan bêjim û tu hinekî li ser wan ji me re şîrove bikî kî çawa li ku û em ê şîrovê te guhdar bikin. 8 stêrkên Kurd ku di Kupaya Cîhanê ya 2026 de yek jê Deniz Undav di tîma netewiya Almanya de ye û kulübawînê niha Stuttgart û pozisyona wî êrişkar e. Yê duyem Yusuf Amin di tîma netewiya Iraqê de ye kulübawînê niha Larnakaya Kıbrısê ye pozisyona wî jî êrişkar e ya jî baskê êrişkar e. Yê sêyem Akam Haşîm el Iraq de ye kulübawînê niha El Zora Iraqî ye û pozisyona wî jî dilê parastinê ya jî bergirî bi Tirkî dibên sawunma parastin pozisyona wî ew parastina sehê ye. Yê çara Merşas Doskî ye nizam ez rast telafuz dikim Merxas yani Merxas Doskî. Merxas. Okay. Evet, wê karibin bêjin Merxas. Merxas Doskî ye ji başûrê Kurdistanê tîma wî ya netewiya Iraqê ye di tîma netewiya Iraqê de ye kulüba wî Victoria Balzen ez bawerim komara Çekoslovakya û pozisyona wî jî parêzvanê çepê ye navendê çepê ye Merxas Doskî. Yê çara Marco Farjî ez hêvî ez telafuzê de lêborînê dixwazim ez karim şaş telafuz bikim nav hinekî zehmetin tîma wî di tîma netewiya Iraqê de ye û kulüba wî ne niha Venedîk ya İtalyayê û pozisyona wî jî navendê lîstikvanê parastinê ya pêşnavber dibêjin ya orta sehê de ye û yê şeşa Ozan Kabak tîma netewiya Tirkiyê de ye aniha li Hoffenheim a Almanya dimîne di wê tîmê de ye pozisyona wî jî dilê parastinê jêr dibêjin dilê parastinê yanî navenda sehê min rast bike heger ku ez şaş bêjim yê hefta jî Zekî Çelik tîma netewiya Tirkiyê de ye tîma wî niha a Roma İtalyayê pozisyona wî jî navend parêzvanê rastê ye yê heşta Alî Reda Beranond tîma netewiya Îranê ye niha di traktor saziya Îranî de ye û pozisyona wî jî golparêz e me behsa me heşt heb gotin tu jî ji me re te sê heb gotibûn me heşt heb gotin tu jî êdî wan şîrove bike kî çawa li ku û tu ji wan çi dipê
Yani mali ava rastê jî min di Twitterê de mixwest ku ez bal bikişînim ser yarizanên Kurd. Yarizanên ku Kupa Cîhanê de wê çanda me, dîroka me û zimanê me temsîl bikin. Yani bir baweriyê wan weke nasname ku ew li xwedî li xwe dernekevin jî dinya hemû dizane evana Kurdin, di nava vê çandê de mezin bûne, dêwbavê wan Kurdin û eslê wan Kurd bixwe. Loma ji bo me girîng bû, çima bela ku devleteke me nîne mixabin, tîmeke me yine tevî nîne mixabin. Bi şeklê tîmekê em di vê turnuvaya gewre de xwe nikarin temsîl bikin lê hinek Kurdê me weke Deniz Undav ku li Almanyayekî gelek minav û deng e û camer golçêkerekî têra xwe heye. Kurdiya xwe govenda xelpêşe. Goleke Yani davî ji govendê digire. belê yani li Almanya ji bo tîma netewî were neqandin divê ku ti dagirtî bî yani ji alî mêjî ve ji alî bedena xwe ve ji alî hunera xwe ve ti têr û tijebî ancak wê te dawetî tîma netewî bikin û negalsman bi rastî jî ez gelek jî hez dikim ew jî rahînerê tîma Almanyayê ew gazê kesên wiha vala kesê ku wiha ne bikêrhatî nake şu dünya hemû jî Deniz Undav nas dike û Deniz jî heqê vê dide lê ya rastî yani dive ku wextekî mezin di yariya de cî negire bela ku negelsiman ji bo Almanya gelek taktîkên cihê ve cuda afirandine lê ez wê bawerim ku gava Almanya bi paş veket wê negasman Deniz Undav davetî nava lêstikê bike û em ê Deniz Undav di nava lêstikê de bibînin bêguman ez di vê baweriyê de me. Ê di duwa Mêrxas Doskiye ew jî di Lîga Çekyayê de Victoria Plazen yani ji bo lîstika Çekya yekî girîng e di maça amadebûnê ya Iraq û ya İspanyayê ku yek û yek bi hev reman di wê maçê de ew bergirîkêrê milê çepê bû lê ji wir jî goleke xweş avêt û saya serê wî Iraq û İspanya ku metxewina xwe de jî bi dîtana me bawer nekirana maç bi yek û yek encam da. Êdinê ne hewqa navdarin agilbe di tîma Iraqê de dileyîzin û weke Ozan Kabak weke Zekî evana jî yani van roja min dî ku Zekî jî Ozan jî li Kurdîtiya xwe xwedî dertêm yani hinek wan re hevpeyvîn hatin kirin mesela Ozan aşkare got ku di repertuara min de ya giranî muzika Kurdî heye yani êdî ji xişk Tirka oha em bêjin qutub şikestî nabin êdî ew jî hêdî li Kurdîtiya xwe Kurdeveriya xwe xwedî dertêm bi şeklekî yekî bi rastî çalak e yani Ozan di Holfenmain ya tîma Almanyayê de lê em dizanin ku Ozan beriya di sala Jürgen Klopp wî transferê Liverpoolê kiribû. Beriya wê jî ji xwe li Galatasarayê dilîst ew em tik jêr dibe stoper yani em dibe libero em karin bi rehetî vê bêjin bela ku em xwe ji têgeha Tirkiyê xelas bikin yani liberoyê milê rastê ye yekî çalak e yekî dînamîk e yekî enerjîk e çavê ji tiştekî natirse bi rastî presek xweş dike û gava topê ji rakîbê xwe distîne jî bi şeklekî aqilmendî wê topê dîsa dixe nava lêstikê êdinê jî ji xwe Zekî ye Zekî li stikvanên Romayê ye yani Roma qeraseyekî Lîga İtalyayê yani ne heneke
yani evji ser mirata Totti dileyze Loma divê ku em vana binav bikin vana têxin bîra temaşevan û binêrên hêja ku Kurd jî divê ya Cîhanê de ya 26 de ciyê xwe digirin û rastî wê çavê min li ser wan be. Bi vê pirsê girêdayî pirsek ji temaşevan hatî dibêje Kupaya Cîhanê ji bo Kurda wateyê an na ew yek û ya din divê pêşbaziya Kupa Cîhanê de hin tiştên ku me eleqedar dikin wek me got futbolîst yani lîstikvanên Kurdin loma piranî tîma Almanya, Tirkiye, Iraqê bêhtir bala me dikişîne ku lîstikvanê me tê de hene ya jî Kurdên me tê de hene were bêjin lîstikvanên Kurd tê de hene wekî din jî tu dikarî ji ber behsa hinekî şîrve bikî sê rahînerên wan tîma bikî ê Tirkî û Almanya û Iraqê Julian Nagelsmann, Vincenzo Montella û Graham Arnold bi vê girêdayî behs bike ji bîra neke pirsa me Kupa Cîhanê ji bo Kurda yani mixabin ji xwe te ne te min agahdar nekirane jî minê bersîva vê pirsê bidane bila ku ev pirsîkerek ye weke ku tu jî dizanî heya em bêjin beriya 5 salî jî ji bo hişmendiya netevî ji bo nasnama netevî weke di xalên îkonîk tenê siyaset û tenê wêje de hate hesabkirinê xwe de negiravî ê ku hişmendiya netevî ava dike û guru geş dike yektekliyên siyasî di do wêjê bû lê îro ev ji binî ve hatiye guhertin nexwasin piştî sala 1960 ku li Afrikayê qedirê 6 neteva devleta xwe ava kir û di avakirina van devleta de bandora sporê û nexwasimiya futbolê hewqas derkete pêş ku êdî weke karekî popüler em dizanin ji bo hişmendiya netevekî ji bo nasnama vê hişmendiyê êdî futbol jî nirxekî singekî gelek mezin e û bi rastî jî vî karî pêk tîne ama em vêga pirsekê ji xwe bikin li Bakurê Kurdistanê gelê me gelo pir bi siyasetê ve alaqedar e ya jî bi futbolê ve yani ji bo çi wextê xwe vediqetîne ji bo çi tê ba hev temaseke çawa di nava wan de heye wext û mesaiya xwe ji bo çi xerç dike em baş dizanin ku futbol e yani nasname û hişmendî bi çi tê ava kirin di nava temasê de yani ku însan gava têne ba hev û bi hev re di axivin tiştekî ji hev fêm dikin û di vir de yekîtiyeke ramanî ji xwe re ava dikin îro di nava van tişta de alava hêrî sereke futbol e ji xwe em ê werne ser vê bahsê nexwasim îsal sê 4 sale li başûrê li Bakurê Kurdistanê bi gotina min ku ez dixwazim vê gotinê jî veçirînim Rönesansa Futbola Kurdî destpêkiriye û bandora vê Rönesansê kî dibêje bila bêje ji siyasetê ji wêjê zêdetir e tenê di deq hene li Kurdistanê vêga yek futbola ya dine müzîke her du nasnama me eşkere dikin loma ji bo me her du jî vê gavê pir li pêşin tegavkirin behsa lîstikvanê tîma Tirkiye dikir ku bêje repertuara me de müzîka Kurdî heye ew signalek e sinyalek e ez Kurdim li Kurdî guhdar dikim hêdî hêdî lê futbol ser her tîmê ku Kurd tê de cî digirin yek Almanya'ya Nagelsmann'e rahînerê wan lîstikvanê me jî Deniz Undave
Ê duwa jî Vincenzo Montella ye, ev ji rahînerê Tirkiye, dûr de jî Zekî û Ozan hinekî esil Kurd hene lê nehewcekan vêga behsa wan bikin bela ku wan xwe bi şiklekî eşkere nekirine. Meriv kare hinek navêdinê jî hilbijêre û bilêv bike lê evin ji navî ji kuşe Montella yekî İtalyan e û bi rastî jî heya îro futbola Tirka kaotik bû. Yani meriv nikaribû bi mejî wê binirxîne û jî encam derxe. Yani dibe çawa lê hatî bû. Lê Montella tiştekî wiha kir ku futbola Tirka derxest asteke dinê loma îro jî derbasî turnuvaya Kupaya Cîhanî bûne. Bûne endam û namzetê wê. Yan Iraqê Graham Arnold yekî Avustralyayê ne Avustralya ne Avusturya ez baş wî nas nakim ya rastî ji xwe yani te wiha em bêjin ji alî pêşketina futbolê te wiha serkeftinê wînê eşkare nînin û tecrüba wî jî nehewqa di vê astê de pirin lê waye Iraqiya pêre ew kirine imza mor kirine em bêjin dibe çi peyvîrek pêre kirine kamê binerin wê çi bikin çawan dikin lê vê çavê me ji bo xatirê van futbolîstê Kurd wê ser van tîma be. Belê. Pirsek tedî ji adetê ye gava ku Kupaya Futbola Cîhanê dest pê dike herkes bi mereqekî mezin li pirsekê digerin gelo favorît kîjan tîm e ya jî kîjan welat e ca em ji te bipirsin birêz Alîfikrê Şix tu di vê mijarê de çi difikirî li gorî te di vê pêşbaziya mezin de kîjan tîman te wî favorîtin ya jî li pêşin ez ê dûr favorîtê te jî bipirsim. Yani ya rastî kîja netev tevlî welatê xwe em bêjin fêdeyeke mezin daye futbolê gava ku em li bersîva vê pirsê bigerin wê İspanya dekeve pêşiya me. Yani evaye qedirê 30 salek û futbola hemû cîhanê ê ku domîne dikin lêstikê û pergala û taxtîka diguherînin İspanyol. Ku bibin şampiyon jî û nebin şampiyon jî ji bo vê kedawan şampiyonê min ewin İspanya me. û bi rastî jî hemû ev şirketên ku di nava raya giştî de lêkolîna dikin û xwedgihînin encama weke opta weke SDF weke of îf nizam çi navê geleka nehate bîra min hemû jî destnîşan dikin ku favorî hêrî sereke İspanyayê û İspanya ku bike jî yani bera dike qet namerdiya nake yani lêstika wan jî wihaye ya diduwa ya dixwazem dûre em derbas bin yani favorîtê dinê. Favorîtê te jî hene te pênc welat hilbijartin ez dixwazim ji te bipirsim çima te wana hilbijartine. Dixwaze ez wan jî te gotin ku pênc favorîtê min hene te gotî yek Fransa, yek İspanya, yek Almanya, yek Arjantin û yek jî İngîltere ya jî Brîtanya ya jî İngîlistan. Çima. Arjantin ez bi te re bes êdin çima. Belê. Helbet yani di nava van de dibe ku hemû jî bibin bera ku hemû tîmên qerase de listekvanên gelek hêja xwedî pergalên ku sed carî jî ceribandine û jê encam standine ev wiha ne. Yani wan de hinek li gulî hene ku wan ji navê derxe
ادبم بلاکو تمو دایم اسپانیا لیستی که لقادا رقیب خو لقادا پیشپاز خو دلیزه و تمو دایم نیزی قالا رقیب خوه او تیمه که به اوانتاجه بلاکو او نیزی غول آویتنه هشمندیا وان دومیناسیونه تمو دایم تخوازن توپ وان ربه و تمو دایم تخوازن دی قادا رقیب خو دبلیزه جبو من اف وان درتخبش ياد دوا فرنسا يعني فرنسا جي دوان سالي داويده قالك تورنوايا ده بنا شامبيون وبراستي جي لاستقبالين قالك هيري نافدار هنرمند وكا كيليان امبابي وشكا دوشامب اف بلكي 20 سال راهي نريوانه يعني دور دجي استقرار كان مظن هي ديا فرنسا ده ونخص مثلا في داويه دجي لويس انريكي دسالك و باريس سان جيرمان دكه شامبيونار ليكي يعني نه حنكه دفرده امزدانكو ايدي دبيتشي اكولك هي ايدي هشمنديك سيستماتيك هي و ايدي كابن شوبيه كو حركس بي باوره اكو كازوانا تيم باهب ادبم ايدويم فرنسا سيم يعني المانيا كسنك على المانيا بربجاف المانيا ولاكو يعني فوتبول كا براستيج وكتشد بي وكماكينه يعني وكتانك تمو دايم شو تقول بانزر الارجنتين وارد بينم ده هذا وين يصير ارجنتين بانزر انا وزيدا ويجي وانجي قالك لاستكاخو جوهارت يعني اوكرن هناك سانتاسكرن هناك سعود جليستكا اسبانيا سعود جليستكا فرنسا سعود جليستكا ارجنتين يعني ماشي المانيا وكريه نابجن الا قالك ام ايجاد بكن ويكي تشتك ايجاد كربه وبكيري وان هاتبه افي برسيج خلت كن دبي ما بكيري منها اميجي في علاوه بكير بينن وبكيري مجوره ارجنتين بلاكو مسي هي الاولى اللي مخابن مسي ايدي نمسي بريج علي عمرفه دفاكوج علي تجربه بيتر وكمل عند بقى اللي ام باش زانكو دفي تورنوايا ده وقاليتا فيزيكي دركبه بيش يعني كيبر بقوته كيبر بزايا كيبر زو خد لفينا دركبه بيش بفينه مسي ايدي بلاكو ندفان ليغاته ندفان سوياته ديزه الليغا امريكا ديزه الليغا امريكا هي بيتر سيسته رقيبتن زور نادمته يعني حنبري كسين زوردار فناجر بيني از وان حمويا وكا دزوانتاج لحسبينم اللي تسمى مسيحية يعني كي كان بيجي مسيحية انجلترا يعني كوا بيجي بو بريطانيا ادبي جاي كي المان انكرن راهينر توهل اجوي حستكم ليه مجيه ألمانيا ومجيه بريطانيا قد هم ناقرن يا راستي لو ما جبت تشتكي هنا دي درناكبه لو ما از بشكل لقواك يقويكو ام الاستقباني وانتنيرن عرشي كارم ببن شامبيون هما انتش اسكارم جبو برازيليا جبيجم ويقا حياة دو مدقو برازيليا بالاستقباني خواه درت كبنه بيش لإيسال نوهاية إيسال يكي إيطاليان يعني راهينري أوكي بو ريال مادريد جلوتي آنينكرن راهينري برازيليا يعني أم أنجلوتي برناستكن يعني أنجلوتي يكي ديسيبليني يكي كو
ne tane erişkereke ve ha şermoke, erişkereke ve şarti, erişkereke bir tek bu dolap dike. Li Brezilya ne nav favorite te de ye li gor lîstanê? Ya ne favorite mini sereke de le favoriye. Yani ki kare beje Brezilya ne favoriye. Yani durda em bejin çi bu navi çi bu junior nizamçı heyek bu digat Real Madrid'e yani vakat taziye kiye. Ama ku top avete peşavi kes ne kare bigre. Yani Güle. tabii yani sıkvan o kana. Az hemen tiştikarim ji bu Portekizci bejim. Yani neş bu bela Ronaldo'ya. Yani karneki nu Portekizya hatiye ku her yeki de tima xode yani mesela Vitinha heye yani Vitinha li Paris Saint-Germain'de ez hayrani vime. Yeki qam kutuka ku bereda tina tislave jidate. Yeki Vole de jirin. le dibe agir dibe buzot tina tuid her deri dibini vaka belakraki. Yani ez hayrani vime. Evşi yemişin listikvani Portekaliye. Yani velhasıl tisa ku ez gotini lehebci vinim dilê min û mejiyê min ji mir dibêje yek İspanya ku ne bu Fransa ku ne bu Almanya dura işte Arjantin û İngiltere û Brezilya û Portekiz. Her la Avrupa'yê min ez ne la Avrupa me. Me pêşniyarê me pirsî favorît û me favorîtê te jî guhdar kir. Ew dibêjin top 5 ya bi giştî ku tu futbolê dişopîne top 5 kîjan welatin. Ji xwe me favoriyê te guhdar kir top 5 li gor civakê ya jî li gor reya giştî li gor medya civakî ji gor medya top 5 ana vê gavê ji kîjan welata re kîjan welat li pêşin ku bêguman sürprîz jî dixwazim te behsa sürprîza jî bike wek me got destpêkê gelek welat tê de me wan nebihîstiye yani ser navekî ji xwe me werin wir jî navek heye welatek me gotibû çi bû navê wî Kap Verde heye Rojavaya Afrikaya Ivory Coast me gotibû me çi navî lêkim bi Kurdî maştevanên hêja bi İngilîzya ve Ivory Coast û bi Swêdî dibêjin Elfenbenkost û welatekî Afrikayê bi Tirkî dibêjin Fîl dişî sahillerî û bi Kurdî jî em li ser me got em ê çi navî li vî welatî bikin dev jî futbolayê bigerin navê wî bixwe bi ecêbayî me got berava Diranfîl ya jî bi her welatî bi fîla girê didin heta xwastinê navê wê biguherin ji ber vê sedemê bi ser neketine gotinin navê welatê me ji welata re ji zimana re gelekî teşqala derdixîne yanî min xwast ez bêjim welatê were jî hene ku karin hem nizanin kîjan in Yani kerseka diranên fîla mixabêjin mixabin bela ku drobayê wan êdîtinê ye droba jî welatî bû û em droba baş dizanin yekî yani camêr bû ha ne tenê futbolîst bû yekî camêr bû herkes baş dijane şerê navxweyî ya kersaxa diranê fîla 2005 de êk û aşîtî anî droba bixwe bû wê salê dîsa dê pêşvaziya Kupa Cîhanê de ew û Kamerûn hatine berhev takıma droba Kamerûn têk bir û hemû tîmên dora xwe civand û çok şikand û gazî her du serokê her du aliyê êk û şert kir şerê navxweyî gotin êdî bes dinya têde me dike wan hûn dibînin em çi pêk tînin em dixwazin ku hûn aşîtiyekê ava bikin bi vî gotina wî di wê rojê de ew şer agir best hate îlan kirin dev şerberdan û li hev hatin
Yani hani kesli bir siyaset o futbol yani yahu madem ki futbol bir kere destelatdaratı ve çıma bir kere meneyi. Yani. Yani Üniversite Futbola Kurdî Cîhanê. Belê. evet yani kat xwedî lê dertî. Tu lê xwedî derketî wê xizmeta te red kir. Na, tu lê xwedî dernayê, tu dibê şeytanok e, nizam serê Hezret Hüseyin'e, nizam çi ye? Din vigirê dibin gelek carat bên heram. Karê beredaya ye, nizam çi ye, nizam çi ye. Evet. Futbol êdî ne ev tişe, ne afyone. Yani futbol ev tiştek bu. Tekûz bikî xizmeta te de ye. Ti xizmeta te siyasete de ye, netewî de ye, çandê de ye, çi dixwazî Garip ki bela ku insana tine ba hev. Em çima Ee, mitinga çetkin ya? Kaç mara becem çima mitinga çetkin? Yok Belê. insan var ne? Em seminer aj bo çitedin. Ama ez Em piştgiriya te bikim. Ez piştgiriya te bikim. Bi Kurdî dibêjin dem û dewran hatiye guhertin. Aniha dem û dewran a futbolê ye. Futbol bi ya rastî pir bi kêrî Kurda tê. Belê, fermû. yani bela ku metine ba hev ha mesele ewe. Vega her hafte yani pazar hoca careke de Ahmet'e 33,000 insan diçin ve stadyume. Pazar hoca careke. Her Evet. maçı hundurunda. Keremkin madem ki siyaset medari, madem ki pedviyata gelete, hava gelete elvere, hazire amade, harabağ ve na ve runel mala ve geli vere beja Allah hat sano kimini tuçkan. Ne ödü çu. Belê. Ez ê pirsek din jî li ser Kupaya Cîhanê bikim û em ê werin Kurdistanê û em ê bername xwe bi dawî bînin wextî saetek me bibe. Ez ê pirsek sürprîz ji te bikim. Gelek cara hezkiriyê futbolê ya ji hezkiriyê em bêjin ez ji Arjantin hez dikim. Gelek cara dibêjin heger ku favorît tîma me ne di vê grupê de bûna wê bi ser ketana ya jî ê ku bi ser ketî ji bo ku di wê grupê de bû ew çar grup bûn û ew sê tîmê di wê grupê de hingî ku belengaz bûn ya jî nizanî bûn ji yanî bi şans bû û bi ser ketin. Di veya di ser van grupa parvek yanî duwazdeh grupin û ez lê dinerim mesela hinek ji wan ez bêjim hala mesela Belçîka xistine grupa Zelanda û Îranê û Misrê. Yek Ewropa û yek yanî çi mesela ya din mesela Spanya û welatekî Rojavayê Afrika Kapverde jê dibêjin Suudî Arabistan û Uruguay di yekê de ya jî Meksîko Başûrê Afrika Başûrê Kore Çekoslovakya yanî bi te rola veya çawa ye li gor grupa parvekirina grupa ya jî Ya ketina yani helbet hele gazne kotkin le aman aybe şermin yani çiye ast ne? evet, yani ast çiye ast dünyaya yani dünyaya da kija baş bin ve nevir tiji xwede negravi yekî başî tihatî wir Belê. êdî weke hevin tu nikarî gazin abikî mesela bela ku hinek kes hewqa ji futbolê fêm nakin em bêjin Belçika û Mısır ya Mısır pır bi bandore yani neheneke kare deh cara Belçika tek bibe ya ji Belçika kare wî tek bibe erê mesela hinekî sürpriz hene vê dawê de min maçên amedekariyê ew kirin ew çi ye temaşe kir Japonya lêşikek ew hat dîzin ahot bê qeyî ew çi bû تكتبي kaplumbağa, kiso, Nijya. Tedbê qey Nijyane. Brezilya, okey, Brezilya tek birin. Ama de bunam okey de, listike de. Difir de çi heye? Difir de rastîn futbolê hene. Weke çi ne? Bivê nevê, divê ku ew di wî not de qeyde, tê bîna te neçike. Divê ku ji alî bedena xwe tê kondisyoneke mezin bi te re hebe û divê ku bergiriya te jî honan dîbe gava ku tu ji bergiriyê derbasî êrişê dibî di wê derbasbûyînê de ji bo derbasbûyînê taktîkê te hebin û gava ku tu êrîş dikî dixwazî ji milletê ve dixwazî ji navendê dixwazî ji milê rastê divê ku honan dîbe û top
پر بقيمتها بلاك هر انجامي بفيت توبي دا افريني ايكو هشمنديا وابه ونسري خبط هنگا herkes kore bave khoye ha Arjantin ha Brezilya ha Irak ha Türkiye ha İran ha yani ne habcık merif الفان تشتا بريز على فكرة شيخ أمي أنا ورن سر فوتبولا كردستاني بوي بخدينن تماشفان قالك برس كرن سباج بو برسيوة وسباج بو بمرنة براستيم كيف خوشن كوان بهفرنة دي برسن دي بيجن تخمينا إيشاف جبالكو إيشاف داس بيدك ومخابل ماتش جي هموني ذا شافينا مهناكي بوستن أمريكا برنجكيو أوروبا برنجكيو روجرات عظيم برنجكي دمم الهفناكن لجور ما بتشكي درنجن الأوروبا دبني بيشافي قالك ماتش دبيجين برسك هي كردستان شراب دبرس دبيجي فافوريتا إيشاف هين تشتكنا بويا إيشاف ماتش عولة ودواز ده جروبي مهنة حتى لي شيء دواز ده جروبي مهنة تخمينا إيشاف بكي وأم درباس يعني برأو لما ببوري أثناء قبونا إدعاء دادك مثلا يعني تخمين كرين تشتكي الدنيا بلاستيجي فوتبولجي عليكي لناي تخمين كرين شقاكو وها صديسة بهاترا تخمين كرين تتعماوي ندما وأز أناليستكم نتخمين يعني وها عمد بناوي وها برقريتك وها قادانا بنت باريزة وها إريشيتك قواتاوي أبا هشمندياوي أبا أورغانيزاسيوناوي أبا جبو من أفتش جرينجن جبو من أنجام نها وقا جرينجن يعني أز بارسكي فوتبولي ما قواكو أز ماتشكي تماشتكم أسبيشي دبيم يا ربي إيرو ماتشك خوشك بك بارامن ترى برا عمل سبور قزنش بك يعني إيش أزوي خوشك بوني ببينم أزوي عقلي ببينم دور أري كيما من برا بسر كفا تشتك بالام دكشين أوي بلي أمورن كردستاني أمورن سر فوتبولا كردستاني أمورن نوتشين كردستاني ين ولاتي خواه وقت تقوت لباكوري كردستاني رنسانسا فوتبول دست بيكر وچار شامبيوني ما دركتن سوبر ليغا يكم و ليغا ديم آمد سپورش خواه بو شامبيون كت سوبر ليغي و تيمين فوتبول ايكو إيسال بون شامبيون ام بيجن اجبلي آمد سپور بو چو سوبر ليغي تركي باتمان سپور جي ليغا ديم دركت ليغا يكم ماردين سپور بمشيرة فينال ليست و جي ليغا ديم دركت ليغا يكم و بينغو سپور جي ليغا سيم بو شامبيون و دركت ليغا ديم يعني إيسال چار تيمي ما ين باجار كردستاني بون شامبيون ام دخوازن تهنكي ويا شيرو بك هلبت من فرمای آمد سپور خو کریه تل آمده از لسویده ما و تجی دال کردیل خو کریه تیما فوتبولی سویده دال کرد بالا کردستان نافدار بو ام تخوازن تهنك بيا شرفه و هناك برسي تماشاوانا هن اموانا دكارن اشتبه برسن جتا برسينه برياز قوتني بدم تا سالك بري بو 2 سال بري بو از باورم از الفيديو كي دي سوشيال ميديا دي راست هاتم ميكروفون دابون بر يعني ميكروفون لكولانا بل دقرن راست الانسانات ساكنين برسي دكن دبجن خيالاتي هري مازن چيه باور بك مزاني بو تي برسيفي بدي دي ساجي بگو كا مدار كل اشتد برسن ميكروفون البردويتي تبجي خيالتي هري مازن چي تبجي از خوازم خيالا مني هري مازن كو آمد سپور دي UEFA دي شامبيون دي ليغا شامبيون دي بليزه و خيالات بني هاد داين فرمو قوتناتي شيروفاته يعني راستي امقاذا كدني نيزي خيال من بون بلاكو آمد سپور ليغايا كم خو قفزان درباس ليغا سوبر بو
Di Liga Süperê ku tekeve pîlaya 1, 2, 3, 4 ya jî di Kupaya Tirkî ku navê Ziraat Kupasî ye, di wê de ku bi ser keve bi van her pênc terxa kare xwe biqevizîne turnuvayên UEFA'yê. Turnuvayên UEFA'yê turnuvayên navenda Ewropayê ne û helbet xeyala min ew e ku tîmeke Kurdî yani beriya Amedspor min got xeyala min ew e ku dal Kurd hinga dil Allsvenskana Swêdê de bû di lîst min got xeyala min ew e ku dal Kurd bibe namzetên turnuvayên UEFA'yê îro Amedspor destê me de ye. Bela ku her du jî tîmên Kurdan e Kurdewerin kî dibêje bira bêje tîm yani Amedspor ne tîmeke xêzeke siyasî ye, tîmeke netewî ye, aîdî vî netewî ye. Alîgirên Amedsporê ji her bajarî de û ji her hişmendiyê ne û ji her baweriyê ne li Amedspor xwedî derdikevin, ev jî nasnama Amed dike, nasnameke netewî û Amedspor gava tevlî turnuvayê UEFA'yê bibe, henga Kurdistan û Kurd tevlî turnuvayên UEFA'yê dibin. Ez vê şanazim û ez xwedî li vê gotina xwe jî derdikevim. Belê dema Amedspor bû şampiyon min ew ala ku piştmuxiya dike a şampiyona Amedspor midanî pencerê û müzik û min pîroz kir. Îcel bin di sosyal medyayê li bin şîrovê gotine Rozexan tu ne ji Amedê yê tu çima û qas kêf dikî? Ez Kurdistanî me ne bese. Wek te got Amedspor tîma Kurdistaniya ye. Em bi vî çavî lê dinarin. Belê. Demwar ser pirsê okey yani pirsî te hatine kirin mamoste ji ber ku tu şîrovekarê futbolê ye him pirs hatine kirin silav û rêz dibêje ez bawerim ha ozan teknîkerê me bîne ser ekranê ji ku em bibînin ji te dipirsî ew xweceyê nûh dibêjin futbolekî ofensîv hez dike gelo ew rast be kekalî çi difikire xwece kîjan xwece ye yani dibe ku bahsa rahînerên nû Amedsporê dike bawerim ji ber ku bawerim besnêk hasiye do hata aşkare kirin rast der heqîbî de jî ez gelek tişta nizanim min jî weke her kesî navê wî şopand û îro jî min nivîsek nivisan ya rastî cet pêsî ez û wê em ketine qirka hev bela ku min hinek tişt gotin wî hinek tişt gotin em kek wiha gengeşiyek nava min û ChatGPT cerket min ser wê jî nivîsek nivisan wê ev nivîs jî were weşandin em nizanin yani Amedspor li gorî kîja krîtera biryara besnêk hasîdan derheqê wî de kîja raport em bêjin tomar kirin em wê jî nizanin di Twitterê de jî min doza van tişta kir yani bela ku îro ew sportîv direktorê me nû xwedê negiravî Serkan Rênçberê Amedsporê îro îstifa kir yani tenê heşt roja ma yani havî camerê yani kîjan me bestê vî kirin sportîv direktor û di nava heşt roja de li hev nekirin û rabû çû yani şol ba min aybe yekî Tirk yekî Faris yekî Arab were weke aqlê futbolê me virê ve bibe ez vê qebûl nakim ti aqlê wan neyê Araba neyê Farisa neyê Tirka jiyê me ne zêdetir e divê ku em emanetî wan nekin lê mixabin hinekî me hene teqlîdin yani teqlîda futbola Tirkî dikin nexasim rêveberiya Amedsporê serî heya binî bi vî me jî tev digire ez ne bi wan reme ilhamberî wan û bertekê mezin jî nîşanî wan didim ez muhalefeteke mezinim vî warî de
هولê piştî heşt roja rabû îstifa kir. Em nizanin ev besnekî xasî wê çi qas bistîne. Wê ji me re kîja lêstikê ava bike. Em ê kîja terz û karakterê derkevin maçê xwe qet tiştek ku wiha fêm kir kesî naniye dananiye berme. Em nizanin vêga. û gerek rastî jî Ahmet Spor çi dibe dinya biqewime jî gerek îsal nekeve. Di Liga Süperê ya Tirkiyeyê mayînde be ji bo vê jî divê ku hinek Tonu tiştê xeyalê me hene divê pêk werin ne? Wefa. berhasil divê ku evana pêk werin ji bo pêkanîna wan mixabin tiştê ku ez pêkanîme û di vê saetê ku ez rabim bi binêrê me re bi temaşevanê me re par vebikim û bi rahetî ez ji wan re bêjim tê wiha agahî hûrgulî destê bide tinê em ê bisekinin bendê bimînin wê wext nîşanî me bide peyvî bikin ku ne xelet be yani camerêkî baş derê ez ancak vî tiştî bêjim. Me pirsek amade kiribû ku gelo Ahmet Spor ji bo Süper Lîgê amade ye anna û çi kêmasiyên wê hene ya jî divê çi bike pêşniyarê te pirsek minî wiha hebû tenî bersiv da tu bixwaze Birazcık yani karım Kurtayî ve ser de derbas bibim rast e ji alî sazîbûnê gelek kêmasiya Ahmet Sporê hene lê hêdî vana kerem ki bêje parantezeke texme rêveberiya nû ku hat hilbijartin dorsî kesî bûn gelek jin tê de cîgirtin tu ser wê wê ya jî ji rêvê te merak dikim belê ya pêşî kêfxweşiyê çi bila bibe Ahmet Spor ne saziyeke demokratîk e saziyeke dibin wesayetê de ye yani di sed endam hene di sed endam yani 2 milyon alîgir hene di sed endam xwedê negiravî îrada ve saziyê tayin dikin ku kînen wan nas nakin tim münaqeşe nabe dest bilimke dest hinde hewqa pere xerckirine ku hev nagirin kes nabêje ya ka kî ji bo çi ji bo kîja sedemê vê perê xerckirin binê da perê me hewqa hatiye û hewqa xercbûne tune destê xwe bilêngin daxin dûr de xwedê negiravî lijnaya şêwirmendiyê heye çixwe ev tiştekî ku neyê qebûl kirin ji alîkî ve rêvebirî heye û ji alîkî ê ku vê rêvebiriyê tayin dike şêwirmendî heye yani weke Türk dibe ya paralel örgüt yani rêxistinên paralel nayne qebûl kirin dibe ku beriya 10 sala em bêjin xwedê negiravî ji bo hinek berteka nizam çi ev sazî avêk ava kiribû lê îro pêdivî bu hatine divê ku saziya Ahmet Sporê bibe saziyek şeffaf saziyek demokratîk saziyek ku bi hilbijartina were ava kirin ya min pirtûka wan nivisandiye hewqa sala ser wan binivîsînim ez ne endamim yani sosyal medyaya da dibim ez xwazim bibim endamê vê tîmê na yani ji vî alî ve gelek asteng hene lêvaye astengekî mezin hatiye çareserkirin çi bû heya do jî kî rahîner ev nekiş bû tirsa min dîsa herin yekî Tirk yekî wiha gundir ku pênc here nakirin bînin dîsa têxine serê me tirsa min ew bû baş e ku yekî biyanî anîn ez jî camê rast nakim loma yani dibe lehte alehte ez vêga tiştekî jer nabînim lê ez hêvî darim ez şansekî mezin jî didimevî krediyekî mezin jî didimevî min digo bira sportîv direktör hebe ê ku tu mudayim dinivisan erê xwedê negiravî ya xwe kirin lê çûn yekî Tirk anîn heşt rojal hevî idare nekirin vêga çû ev walaya divê ku ew müessesê jî dibê dagirtin min digo gerek scouting hebe scouting çi ye ê ku lîstikvana dişopînin lîstikvanê xort ê pilîs ê pirîk ê ku em bêjin ji bo dahûtiyê hinek watkar rabûn yek tenê anîn
mesela Atletico Bilbao heft scout hene. Size tenel li bajarê Bilbao dinerin, size li hemû İspanyayê dinerin, size dinê jî li dinyayê baskiyek li kur hebe wî şopînin. Çi kêmasiye me heye? Em karin sê scoutinga ji bo Amedê, sê scoutinga ji bo çar perde Kurdistanê û sê scoutinga ji hemû dinyayê Kurd li kur hebe ma wan bişopînin. Bê scout nabe yani. بله برز علی فکر شیخ تماشاوان نکمه گوتیه تماشاوان نکمه گوتیه بهنا خفره بکه بهنا خود تنگ دکه گوتنا کندر بکارانی گوتنا کندر د کردی د گوتنا خوش نه خرابه نه سخیفز از خوازم یا زلال بکم کندر خوشی که مزن لیوالایه تبوی معنی گوت اری هناك بين خفر بقى هلبت تشيروفكار وهلبت شيروفكار رخنيج بو بيشكتنيج بو باشبونيج بو جدل سوزيا خو جبركو تيماميا جدل سوزيا خو شيروفدكن متخوازم بيشكه بيغومان جبركو يعني كو ميكروفون ور برتل كولانه كنت بيجي يكجي خياله مني هاري مزن كو امد سبور شامبيوني اوروبا تمانا که توی مافیش خود بینه شیروفه بکه که چه خاصی پیش که و چه خاصی خورد به چه خاص کردستانی به چه خاص کرد به چه خاص فوتبالی به کردا شیرین بکه یاجی یعنی تو پوزیتیو مخواست از ویا بجم که شیروفه وها هاتیه اما هر برنامه خود لسر آمد سپور بسکنن لسر وان تیم می باکر کردستان امی بسکنن اکوبون شامپیون امی بشوپینن جی بشیروواته مجبورا کر که از بحثا زاخو بکم و مگوت فوتبول و مگو کرد و کردستان و بددلیه ددناسین زاخو براستی تماشوانین آشتیانه یه کردا لهمو جهان داناسین دخوازم جبر جدله کی کرد و کردستانی سپاسیا تماشاوانین پشگرین تیما زاخو بکم باشوری کردستانی جبو ما لأوروپا لناو خلکندن کم لکردستانی ناجین جیه کیف خوشی و سر بلندیه یا که تیما زاخو تماشاوانین که تماشاوانی و کردن دنیا نافدار بون از خوازم ویا جیبینم زمان ده برنامه میا یکما فوتبول بکردی ام هدی تین داویا برنامه خو برز علی فکری شخ ام هر فوتبال شیروه بکن وقت ما گوت کوپا جیهانی یا فوتبال کش 48 ولاتان تیمان پکته 12 گروپان پکته کش سال 1904 دست بکریه ایرو دست بدکه ایرو نیوه شوه دست پیدا که امی هفته جاره که روژه پنجشنبه بوره بن تماشاوانی نجا امی فوتبالی به کردی شروع بکن امی جدلو جان سپاسیات دکن برز علی فکری شخ هنه که بیرا خفره بکن بینا مفره بینا برا شروع بکن برا او بینا خفره بکن yani Türk, Fars, Arap dibe Kürt tinene, mun tinene, ne valati ve ne zamanı ve ne. Yani keseku min nebine ev kundire keseku bana beje zamanı tetine ev kundire yani bijure yani göte bazına kundire levalayı بله براستی گوتنه تین داوی هنش بو برنامه منی ایشف اجبر کو مساعتك و چاریکک و درباس کر ام هدی داوی بینن و ام هفتیا به روجا پنجشنبه ساعت 6 اوروبا هفته کردستانی ام بوربن و ام بردوام بکن که حتی و چاغه روش چاوایی بلکی او جبو سوپر لیگی جی هاتبن اشکره کردن وکی ماچا آمد سپوری آیا کم کنگی به ام سرویجی بسکنن ام دشوپینن ام فوتبول بکردی بوربن و هونجی بمربن تماشاوانین چارپل مدیا و تماشاوانین برنامه فوتبول بکردی سپاس جبو شروعه و سپاس جبو پرسین و سپاس جبو شیروکاری ما میوان ما برز علی فکری شق تو گوتنی تری داوی şef baş avkast
Em jî dibêjin êvar baş Kurdistan, şev baş Kurdistan bi çarpel medya re bin, bi me re bin, em spasiya ve dikin. Spas ji bo teknîkerê me, ji bo alîkariya we, ji bo temaşekirina we. Heta bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş.